Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro de gel ve me. Piştî zêdetirî du salan hevpeymaniya xurt di platforma siyasî ya Tirkiyê de di nav hefteyê de nîşanên dûrketinê di navbêna partiya desthilatdar AK Partî û partiya nijadperest MHP de bû mijara sereke ya wî welatî. Egerên derîzîna peywendiyên her du partiyan di rastiyê de ji aliyê hêzên demokrat ve erênî hate dîtin. Serokkomar Erdogan diyar e, sedema bingehîna dûrbûna her du partiyan bi van gotinan formûle kir, Ez Tirk im lê ne Tirkperest im. Ger ez wiha tevbigerim mafê Kurd jî heye Kurdperestiyê bike. Erdogan got AK Partî ne nîjadperest e. Şîrovekar nêzîkahiya pirsa Kurd jî wekî sedemek sereke dinirxînin. Ev rûdana di siyaseta Tirkiyê de dikarê xwedî çi bandor û kargeriyan be? Li gel mêvanê me yê Basî Roj Stûdyoya Enqereyê Parlamenterê Wanê yê AK Partiyê Abdulahat Arbaz em dê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Abdulahat, her îro cîgirê serokê MHP Semîh Yalçin daxuyaniyekî nivîskî belav kir tê de got, Yên ku ev hevpeymanî têk dan piştre poşman jî bibin dê fêde nede. Nirxandina te li ser van formulasyonên Yalçin çi ye? Belê. Belê, şeva we bi xêr, kanala 24 selam û hurmetê xwe em jî ji we re dikin. Ev koalisyona Tirkiyeyê de koalisyona hikûmetê nîne. Di cumhur reîsê cumhur de Di wî wextê de dest dabû MHP, dest dabû AK Partiyê re. Ji bona reîsê cumhur, ji bona parlamenter sîstemiya ku başqanlix derbazê başqanlix sîstemiyê bû Tirkiye, ewî jî di başqanlix sîstemiyê de komele dest da AK Partiyê. Semî Yalçîn xeberdana wî ku li ser hinek önergê qanûnê ku anîne meclisê ewan Çar partiyê xeyrî Ak Partiyê dest dane hev û ewa ji bona ew qanûna ku kesê 25 sal bixebite bi sîgorte em dibêjin piştî wî emeklî be mixerre resex be piştî wî emeklîbûna xwe ewan jî hemû destek dan ew qanûna wê ku di meclisê de derbas bûna û MHP serokê MHP jî qebûl nekir. Ev jî têne vî sedamê ku îtifaqa wana digel reîsê cumhurtiyê de heye ema diger mehellî sêçimê de îtifaqî hemû partî bi navê xwe bikevne sêçimê her ne hêjbejertenî. Kek Abdulahat niha Semîh Yalçin dibêje Kek Abdulahat Semîh Yalçin her wiha daxuyaniya xwe de dibêje di wê hevpeymaniya me yanî Cumhur Îtîfaqê ya ku di navbeyna AK Partî û MHP de bûye MHP ew partiya domînant bûye, ew partiya ku tesîr kiriye, bandor bûye, MHP ye. Hin alî jî ji vê yekê nerehet bûne di nav AK Partiyê de jî. Hin kes ji vê yekê nerehet in. Bi rastî di pêwendiyên we wekî AK Partî, MHP de MHP biryar li ser we digirt, bandora MHP li ser we hebû. Semîh Yalçin çima wisa dibêje? Ewan rojekî beriyê de hinekî mesele çêbûn, ew mesele jî ku ji bona efwa mehkûma. Dema ku MHP got em ê efwa mehkûma derxin, Reîsê Cumhuriyê me Recep Tayyîp Erdogan got em zalima ew ê ku qarşê dewletê sûc kirine em dewlet dikare wana berde. Ema ew ê ku qarşê şexsa cînayet kirine, sûc kirine, eroîn hebe em wana bernadin. Mesele ji ser wî feraqetî ketî. Got êlese her kes Îtifaq me nuqte danî ser û ew bi wî kelîma MHP jî, Bahçelî jî, Semî Yalçîn jî destega xwe qarşê AK Partiyê di meclisê de da nîşan bû sebebê ji goreva wî hate hildantîn. Eva jî elbette kî em tevê MHPê nabin ama ji miletê me re daha xêr bû ez dibêjim. Çima daha xêr bû Kek Abdulahat? Ji me re, miletê me re daha xêr bû. Belê çima daha xêr bû ku ev hevpeymanî têk çû? Sêçimê de her kes hesabê sax xêr bi to wiha cem e di bölga me Doğu Anadolu'yê de di şerqê de. Ji vî îttifaqê de miletê me zêde razî nebûn. Yanî îttifaq qebûl nedikirin. Kî di şanzdeh meha Nîsanê de du sala heftê de referandûma parlamenteriyê ku bisekine Cumhur Îttifaqiyê de di Doğu, Güneydoğuyê de reya zêde dane Reîsîcumhur. Başkanlık sîstemiyê destek dan. Referandûmê ez dibêjim. Ji bo xatirê wî ew firseta ku dihate destê AK Partiyê, AK Partiyê bi serê xwe nava milet e, berî vî sixintiyê de jî û bi MHP'ê re îttifaq çêkir ema cem e hinekî sixintî jî me kêşan. Sixintî ji me re çêbûn di sêçimê de. Kak Abdulahat her wiha Reîsê Cumhurtiyê de. Belê Kak Abdulahat her wiha pispor û şirovevan li nav Tirkiye li derveyî Tirkiyeyê jî kesên demokrat dibêjin ku dûrbûna di navbeyna AK Partî û MHP de di feyda AK Partiyê de ye heta di feyda Tirkiyeyê de ye jî ji ber ku AK Partî dikare bi cesarettir, hesanîtir pêngavan ji bo demokrasiyê bavêje. Belê. Yanî AK Partî partiyekî çiqa jî partiyekî tevlihev be ema temelê wî ser wehdetê ummetê ye. Fikra wî ew e. Ne ku ser irqçîtî û tekçîtî, qafa tasçîtî ye. Ji bo xatirê wî dema ku sondxarina zaroka sala 1333 de dema di Tirkiyeyê de cumhuriyet ku îlan kirin Xelq Partiyê li Tirkiyeyê piştê Osmanliya sîstema batiyê anî nava Tirka. Dema ku sîstem anî yek jî zarok sibê heşta dema ku diçine mektebê medresa hemû li ber derî disekinîn digo em Tirk in, em rast in, Em çalişqan in. Teyîb Erdogan jî got ku ege em bêjin em Tirk in, em behsa exçîtiyê bikin, wê Kurd jî rabin bêjin em jî Kurd in. Erebê rabin di nava Tirka de bêjin em jî Gurcî, Azerî yê başqe jî rabin dawa exçîtiya xwe bikin. Ema em belê miletê me em Tirk in ema ne Tirkçî ne. Erqçîtiyê em nakin û ya MHP jî dibêje em jî partiya Milliyetçî ne ya Tirkan e, Tirkçî ne, ji bo xatirê wî frekansê AK Partî ya MHP hev nagire zaten. Bi hev re naçe jî yanî. Temelê wan jî ferqî ye. Fikra Erdogan û ya MHP jî ji hev dûr e. Yanî wî awe yekî wî belê Erdogan jî dibêje ez Tirk im ema ez ne Tirkçî me. Ewî dî dibêje ez Tirk im ema Turancî me, ez Irqçî me. Felsefe wan jî li ser wî ye. Belê kek Abdulahat ji HDP daxwaza hevdîtinê, daxwaza diyalogê ji AK Partiyê re hat di nav heftiyê de. Hevserokê HDP Sezai Temelî di axaftina xwe yê Diyarbekirê de destnîşan kir ku ew dixwazin diyalogekê bi AK Partiyê re pêk bênin. Wekî AK Partî nêzîkahiya we ji vê daxwazê re çi ye? Yanî AK Partî her zeman hez dike ev mesela Kurda 2000 sala 50 de Teyîb Erdogan dema başbaqan bû li Diyarbekirê got ev mesela Kurda mesela min e. Ew zehîr be jî ez ê bixwim, ew bi canê min jî bibe mal ez ê dest bajî wî meselê. Feqet pkk û HDP samîmî nebûn. Dema ku samîmî nebûn bûne maşe, ev fikra hanê di hewa de ma. Yanî çiqa 40 sal e di memleketê me de qetlîamekî, xwînekî tê rijandin, ji miletê me re kîn û nefret û tefrîqatiyê pêştir tu tiştekî nekirine, emelekî wan tune. Ji bo xatirê vî samîmiyeta însan Tayyîp Erdogan bi AK Partiyê dibêje bira sîlaha danin, derkevin û werin çi dixwazin. Ew jî dibêje em sîlaha dananin bê sîlah bira hikûmet dane. Ê hikûmeta dewletekî ku qemî, qewî, dewletekî ku hezar sal tarîxa wî heye hez dike bi xeberdanê çêbe, terefê din jî her wekî ku wekî dewleteke qarşî wî derdikeve şertê dewletî pê re dibêje ewa jî ser rûya dinyayê mimkûn jî nîne. Ema vî jî bêjim 100 sal jî bisekine, 1000 sal jî bisekine di mesela Kurdîtiyê de yekê wekî Teyîb Erdogan ne tê, ne jî dostê Kurda derdikevin, ne jî samîmiyeta di nava Tirka de ku vî meselê hel ke, sade ve sadece wê Teyîb Erdogan hel ke. Çira? Şerefettîn Elçîn parlamenterê HDP'ê bû, di kelîmekî xwe de dibêje ez nexweş bûm, hewal hatine ser min, hewal dibêjin me jê re gotin çi daxwaziya te ji Tirkayê heye, ji Tirkiyeyê heye? Şerafettîn Elçîn dibêje ki ez daxwaziya min ev e ji Xwedê, Ya Rebî tu emrê min ê mayî bidî ser emrê Teyîb Erdogan, Teyîb Erdogan wê xwîna biratiyê bide sekinandin. Parlamenterê Leyla Zana Diyarbekirî Leyla Zana jî ez umîdwar im kî ku ji Teyîb Erdogan pêştir vî meseleyê kes nikare bide helkirin. Tu dêna xwe didî di nava HDP'ê de, di nava PKK'ê de, bin bandora, bin tesîra PKK'ê de ku dema HDP ma, HDP nikare here pêş. Yek dibêje here pêş, ewî dî dibêje were paş. Dema ku bi serê xwe bi siyasî olarax, bi siyasî bi AK Partiyê re semîmiyeta xwe bide nîşan, bêje belê min Iraqe Qendîlê, eleqa min Qendîlê bi hev tine ku bêje, eva mesela wê daha xweştir jî bibe. Ema Her tiştekî ku bixe zorê bi îrada xwe neyê xeberdandir, gotinê wan hemû li hewa dimînin. Cihê xwe Baş e kek kek Abdulahat. Ger li Tirkiyê beramberî pirsa Kurd hin pêngav bêne avêtin. Niha pirsa Kurd li li Tirkiyeyê wisa lê hatiye ku Tenê bi PKK'ê ve hatiye girêdan. Niha pirsa Kurd li Tirkiyeyê pirsa miletekî ye, miletekî 25 milyon. Ger hikûmet birêz Erdogan jî di çareseriya pirsa Kurd de, di diyaloga pirsa Kurd de hin pêngavên wêrektir, bi cesarettir bavêjin, wê demê ortam ango rewş jî hesanîtir nabe ku PKK bi xwe jî çekan deynê û Pêvajoyekî aştiyê, pêvajoyekî diyalogê nû dest pê bike. Belê eva teze umîdekî ku pê xeberdan bibe miseh nekiriye. Eva sekiniye. Reîsê Cumhur Teyîb Erdogan jî got ev mesele madem ku wisa ne bi zimanê wan em ê bi ziwanê wan were xeberdin PKK qest kir û ev mesela Kurda jî me danî dolabê. Ema dîsa jî eva jî heye îro em di Tirkiyeyê de ya şaxe dewam dikin. Kurdê Tirkiyeyê serfiraz in ji Kurdê Sûriyeyê. Kurdê Tirkiyeyê serfiraz in ji Kurdê Iraqê. Kurdê Tirkiyeyê serfiraz in ji Kurdê Îranê. Îro gerek parlamentê be, gerek reîsê cumhur be, wezîr be, hemû be. Ew dawa îro ku li Kurda tê, ew Kurdatî dawa Kurdatiyê ji dawa Kurdatiyê derketiye. Îro dawekî ferqlî ye, dawekî başqe çêbûye. Îro tu dêna xwe didî, tu dibêjî em selamê bi newan ewê dinê lanetê dixwîne. Tu îro dibêjî em birayê hev in, ewê din dibêje em dijminê hev in. Tu îro dibêjî bira başî qetlîam çênebe, ewê din dibêje bira hezar merfe were kuştin. Em dibêjin bira gencê me neyê kuştin. Bira gencê me bixwînin. Ema yê ku serê jorê sekinî dibêje bira genc werne kuştin 30 sal, 40 sal e hende 50,000 kes hate kuştin. Tu çi dixwazî? Tu dewletê dixwazî na? Tu ozeklikê dixwazî na? Tu çi dixwazî? Îro Edene nîvî wî Kurd in. Îro zehf milet belkî sisiya yekî wî Kurd e. Mêrsîn sisiya yekî wî Kurd e. Antalya siya yekî wî Kurd e. Stenbolê şeherê mezin hemû Kurd e. Tê van Kurda ça bînî ser? Îro ev Kurdê îmkanê destê Kurdê Tirkiyeyê de belê çi ye? Bi zimanê xwe here mekteba xwe baş. Bi zimanê xwe heşt heb unîversîteyê me dersa Kurdî didin. Kurd kêm zavrê xwe dişîne unîversîteyê ku here dersa Kurdolojiyê hîn be. Lê belê feqet ew nexweşiya irqçîtiya Marksîst û Lenînîstî ku kincê îro li Kurda dikin, yekê wekî Temelî nabe temsîlciyê Kurda. Yekê wekî Temelî îro nikare dawa temsîlcîtiya Kurda bike bi xwe Kurd nîne. Bi xwe di memleketê Kurda de îaşa wî tine, derdê Kurda nizane. Evna fikra wan ayrî ne, duşunceyê wan ayrî ne. Türk solu, Türk solu îro Kurmanc Kurdê me wisa perîşan kirine îro heta ji bin bandora wan dernekeve ev mesele hel nabe. 67 heb parlamenterê Kurda 40 hebî û Kurd nînin. 50 sal e du heb parlamenterê wî anîn yî İşçi Partisi, Komünist Partisi anîn xistine meclisê. Anîn yî LGBT dibêjin ew ê ku nexweşiya qewmê Lût pê re girtî Kurd îro destê xwe dine destê wî dibêje em herine meclisê bira herin me temsîl bikin. Em hemû xelk bi hev re hene meclisê. Derdê kî heye îro? Belê. Kek Abdulahat ew peyamên got tu dê bêguman em digirin bes min di pirsa xwe de jî anî ziman ku pirsa Kurd pirsa miletekî ne pirsa rêxistinekî siyasî ye niha PKK partiyekî siyasî li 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 Bakurê Kurdistanê ji dervî PKK gelek partiyên din ên li Bakurê Kurdistanê hene dixwazin bi riya diyalogê bi riya danûstandinê ev pirs bê çareserkirin. Lê. Mafê Kurdan, naskirina mafê Kurdan ger bi rêxistinekê ve bê girêdan derxine buzdolabiyê bicemidênin wekî pêngavekê ne rast tê nirxandin. Wê çerçeveyê de tu çi dibêjê Kek Abdullah? Rast e. Belê berê berê eva nîzkatiyê 70 sal 80 sal dema tek partiyê Xelq Partiyê de dema partiyê ku tek cîtî CHP hatibûne serî kesî neyûrbî bigota ez Kurd im. Me mekteba da neyûrbî bigota dayika neyûrbî pelefona xeber da îro Kanal 6 bi kurdîtî xeber dide îro 8 unîversîteyê me hene bi kurdîtî xeber didin îro kurdîtî em nava meclisê nava wezîra di her derê kurdîtî xeber didin ema çi ye? Îro em derdê me, meseleyê me yê Kurda du tiştê muhim di Kurdistana me ya Tirkiyeyê de du tiştê me yê belengaziya me yê mezin heye. Yek cehaletî, yek feqîrî. Îro Wanê de ew gencê ku feqîr mane ti kes nabêje em wan genca re bixine xweyê îş, bixine xweyê aş, bixure xweyê mal, bira bib wekî însanetî herne pêş kêfa wan xweş be. Feqet çi ye? Bi kuştinê, bi lêxistinê îla gere em bikujin. Esker jî tê kuştin Kurd e, Polês jî tê kuştin Kurd e, muxtar jî tê kuştin Kurd e û qoruyucu jî tê kuştin Kurd e, genc jî tê kuştin Kurd e. Yê ku mala wî xira dibe mala Kurdan e. Pekî ew ê dawa me dane pêşiya me kî ne? Kurd nînin. Ew ê ku dawa heqê Kurdiya tiye çi ye ji Kurdan nizane. Li urf û edetê Kurda jî nizane. Ema min umîdvar e ku eger destê PKK'ê ser serê Kurda were rakirin wê Teyîb Erdogan bi îzn quweta Xwedê evî mesela Kurda jî hel bike. Ez umîdekî min heye. Feqet îro dibêje kî gerekî tu navbeyna xwe de tu siyasetê dixwazî belê kerem ke siyasetê bike. Ji çiya were siyaset bike, were meydanê siyaset bike. Ema tu tê meydana jî tu lê dixî xelqê dikujî, tu bi sîlah zora sîlahê tu zilmê dikî, heqaretê dikî. Tu dewlet evî qebûl nakin. Çimkî îro Kurdistanê de mecbûriyetekî, mexdûriyetekî zaf mezin heye. Yanî kek Abdul kek Abdulahat tu dixwazî bêjî ku ger şerê şerê çekdarî li Ê pkk li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye rawestê. Belê. Tirkiye amade ye pêngavan ji bo Belê. çareseriya pirsa Kurd bavêje, diyalogekî baştir pêk bênê. Gelo tu dixwazî wê yekê bêjî? Belê wisa ne jî. Hema ku ege wisa nebû Mesûd Berzanî, Celal Talabanî ya Nêçîrwan Berzanî dema hate Tirkiyeyê. Ege ku Teyîb Erdogan irqçî û kafa tasçî bûya wana qebûl nedikir di meqamê xwe de bi bayraqa wan. Wisa nîne? Ew deyra ku dida wan. Yê başqe digotin eva serokê du heb reîsan in, du heb eşîrreîs in. Tu vî miletî qebûl neke. Hema ew jî digot nexêr Kurd jî hene, Kurd jî Misliman in, ez Kurda jî qebûl dikim, zimanê Kurda jî qebûl dikim. Îro ku Teyîb Erdogan dibêje tek mîlet, Kurdê me wisa zen dikin dibêje feqet Turk. Tek mîlet di wehdeta temamî însan milete îslam mîletî ye. Miletê Misliman e. Îro ew tefrîqa ku xistine nava miletê me yê Kurd gerek ji vî qansêra irqçîtiyê xilas bibin. Ji bin zulma Marksîst û Lenînîstî ku Kurdê me xilas nebin îşê wan Tirkiyeyê de zor, zor dixuyê. Pirsgirêkek heye kekê Abdulahat niha li li Tirkiyeyê jî hîn di qanûnên Tirkiyeyê de jî di birêvebiriya Tirkiyeyê de jî niha gava ku mesela maf tê mesela maf yanî heq hiqûq tê Kurd tu heq û hiqûqekî xwe di destûra Tirkiyê de, di anayasa Tirkiyê de nabînin keke Abdulahat. Mesela ez ê nimûneyekî bîdime te li Îzmîrê komeleyek radibê, komele yanî dernekek, nivîsekê dinivîsê nê dibêjê Kürtleri kısırlaştıralım yanî Kurd bere zarokê Kurda çê nebin. Hemberê vê yekê li Tirkiye hiqûqek nayê birêvebirin. Lê gava ku Kurd daxwazekî Gelekî normal dikin dibêjin em mafê perwerdeyiyê dixwazin ev ev yek weke cudaxwazî tê binavkirin. Yanî tu vê paradoksê çawa bi nav dikê? Eva elbettekî Tirkiyeyê de heye. Ev qanûnê Tirkiyeyê hemû qanûnê ecnebî nînin. Dema ku qanûna Osmanlî ji nav de derket Tirkiyeyê kê van qanûna çêkir? Kenan Evren çêkir bi zora sîlahê anî çêkir. Kenan Evren îhtilal kir qanûna îro qanûna Kenan Evren e. Dema firseta kete destê Kurda Kurda 81 mîlet wekîlî qazanç kir rabûn ewwelî Kurda gotin çi Selahattîn Demirtaş got em te naxine başqan. Em nahêlin tu bibî başqan. Teyîb Erdogan çi digot ez ê destê xwe em ê bine hev. We hikûmetê qurmîş kin, wî wextê Ahmed Davutoğlu ser bû, em tevî hev hikûmetê qurmîş kin, em çi meseleyê xwe hebû hel kin, çira nehatin? Ha demekî mesele ferqlî ye. Îro yekî ku ev qanûnê em dibêjin, eva qanûnê hanê qanûnê Erdogan dernexist yekî. Teyîb Erdogan vî qanûnê çêneke kî. Teyîb Erdogan hez dike qanûnekî mîllî, însanî, yêrlî, qanûnekî ku değîş bike ema zehf destî wî zehîf e. Îro ku destî wî qewî be wê wana hemû çêke. Zaten hêdî hêdî radibe. Îro sadece Kurd di Tirkiyeyê de zulm nedîtine kî. Teyîb Erdogan jî kete hepsê. Jinikê ku serê xwe digirtin, qîzikê ku serê xwe digirtin ew qîzik nedîşene mekteba. Ewan jî ji mekteba de hatine davîtin. 18 sal Tirka de banga şerîf bi Kurd bi Tirkî hate xwendin. Camiyê me hatine girtin, hatine firotan, hatine yekê ku dawa Quranê bikira, dawa Îslamê bikira digirtin davîtine hundir. Yanî Tirkiyeyê de ev sîstema Kemalî sîstemî, ulus sîstemî dema înşa bû her kesê jê zulm dît. Ema hêdî hêdî Feqet vî hêdîhêdîtiyê de di firsetekî mezin kete destê Kurda, Kurda peyîna xwe lê da, pê xwe lê da. Kek Abdulahat, yanî niha pozîsyonek, rewşek derdikeve ku yanî tenê pkk û HDP wekî ku temsîlkarê Kurda li Bakurê Kurdistanê hûn bi xwe jî wê destnîşan dikin ku wekî ku Tenê ew firset kete destê wa de bi kar nanîn niha ji dervî pkk, ji dervî hdp li Bakurê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistanê heye, ez ji te re bêjim Partiya Sosyalîsta Kurdistanê heye, Partiya Azadiya Kurdistanê heye, Kurdên muhafazekar hene, Kurdên oldar hene, Kurdên di nav AK Partî de hene. Yanî hemî Kurd, hemî daxwazên Kurda, hemî nûnerîtiya Kurda bi destê hdp û Pkk ger mirov binirxînê wekî ku ev maf bo we hate dan û nehate qebûlkirin gelo ev ev yek hûn wê yekê çawa dibînin? Eva vê yekê xîcê pkk, BDP, hdp ji Kurdistanê ji Doğu Güneydoğuyê yê başqe nedîştin kî kes siyaset bike. Kesî tirsa van nedîştin siyaset bike. Bira zêde bin, bira her kes dewa heqê xwe bike. Bira derkevin fikirê xwe bi xweşî, bê kuştin, bê zulm, bê heqsizî, bê heqaretî bira bêjin. Dawa miletê xwe bikin. Dawa heqê miletê xwe bikin. Tirkiyeyê de eva tiştê ew di meclisa parlamentera Tirkiyeyê de ew tiştê ku ew dibêjin, tiştê ku ew dibêjin belkî di dinyayê de dewletê wisa ku wisa ku qaîl bi min tine. Îro çira? Îro mesela diyelim kî hemû partî Kurda da di Kurdistanê de kê rabe bêje dawa însanetiyê bike, dawa mirovtiyê bike, dawa heqê xwe bike. Di Tirkiyeyê de tê de qedexe nîne kî, yasax nîne. Ema îro feqet di mintîqa PKK'ê de yasax e. PKK dibêje ji min pêştir ti kes dawa heqê Kurda nake. Ema çi kiriye? 50,000 kesê Kurda hatiye kuştin. Kesê Kurda ketiye hepsê. Gencê Kurda perîşan bûne, malê Kurda perîşan bûye, xirabtiya Kurda perîşan bûye. Kes behsa vana nake. Îro gere meriv qusûrê xwe, xetayê xwe dane ser masê û sayîne. Nîskatî 8000 genc di hendeka de gencê Kurda hatine kuştin. Partiyê rabû çi got? Got me xeta kir. Gerekî 100,000 Qendîlê çi got? Qendîlê got gere 100,000 genc bihatana kuştinê. Li Cizîrê, li Sûrê, li Şirnexê, li Yüksekovayê van dera gere bihata kuştin. Kê bû? 18,000 gencê 8000 gencê Kurda zêdetir hate kuştin. Gencekî kê rabû got pey me yaniş kir kelîmekî yanişî. Wê ev gencê me gêrî bînin, wê ev malê xirabû teze bine çêkirin. Ema hikûmetê ça kir? Ak Partiyê gote eskerê xwe, gote polêsê xwe, kê qarşê we sîlah da destê xwe, ancax bi wan re tevê miletê sivîl nebin. Eger em bîne mîna Iraqê re qiyas bikin, Iraqê Helepçe bombesî havîtine, Seddam Helepçe havîtê. Em Sûriyê binêrin, Hama ve Humus. Çiqa dewleta Türk Sûriyê ji Kurda re ya ji Îranê em bine ber çavê xwe. Em hemû wekî Kurda ama şanzdeh hevdeh sal tarîxa Erdogan da faîlê meçhûl olayekî tine, kuştinekî tine, feqet beriyê de çêbûye, sûcê Erdogan tê de tine. Sûcê vî hikûmetê tê hatine. Eva hikûmeta çiqa ji îyî niyeta xwe, çiqa bi baştiya xwe da, hinde jî evan rabûn mîna tiştê ku nexêr em qebûl nakin, me bi zora xwe te tirsandiye, me bi zora xwe te tu wisa ancaq têwerî se masê tiştê ku digotin hemû dest çûn, hemû xirab bûn. Belê, gelekî spas birêz Abdulahat Arvas, parlamenterê Wanê yê AK Partiyê ku di basî roja îro de ti mêvanê me. Ez zaf teşekkürê dikim ji we re. Şeva we jî bi xêr, roja we jî bi xêr. Xwedê ji we razî be. Ser çawa. Temaşevanên hêja, em hatin dawiya bernameya îro ya Basî Roj. Heta bernameyek din a Basî Roj her şad.